Eme îro qala portreyekî bikin. Portreya kî? Portreya Mehmet Emin Bozarslan. Mehmet Emin Bozarslan roja 15 Rezbera 1934 li Licê tê dinyayê. An hazî 15 Rezbera 2024 e û ew ketiye notsaliya xwe loma jî îro mêvanê portre ye. Em berî xala wî bikin, em herin salên hefteyî, heşteyî, notî. Ji wan salan heta salên notî, dawiya notî jî nifşê me, nifşî berê me ji ber ku çavkaniyên Kurdî bi têra xwe tune bûn, bi ser tirkîra me xwe digiyan agahiyan. Kîjan agahiyan? Agahiyên li ser Kurdan, li ser dîroka Kurdan û li ser jiyana Kurdan. Ew jî yek ji wan kesan e ku ker daye di vî warî de. Çi kiriye? Wan salan mesela Memuzîn ji wergerandiye Tirkî çap kiriye û me jî xwendiye. Wekî din çi kiriye? Şerefnameya Şerefxan Bedlîsî amade kiriye û me jî jê feyde girtiye. Mehmet Emin Bozarslan xwendina xwe dema temam dike, dibe mele. Paşê dibe müftî, ji ber xebatên wî, ji ber meylên wî jê re dibêjin müftiyê komünîst. Ew di heman demê de fîgûreke siyasî ye. Di salên hefteyî de di nav DDK-O'yê de cî digire têkoşîna xwe dike. Pirtûka wî ya yekemîn 1968 de a Kurdî bi navê alfabe derdikeve. Heman salê Memuzîn hem bi Kurdî hem bi Tirkî derdikeve û ev xebatên Kurdî dibin sedem ku ew bêgirtin. Piştî ku tê berdan 1979 de ji Tirkiye derdikeve, diçe Swêdê, li wê derê bicî dibe. Li Swêdê rêyekî din, deriyekî din lê vedibe. Deriyê xebata ji bo Kurdî. 1980 de Meyro, paşê Mîrzoro, dûre gurê Bilûrvan û gelek pirtûkên din ên folklorîk, ên Kurdî amade dike û çap dike. Li wê derê jî xebata xwe dewam dike. Dema tê salên notî, vê carê kovara jînê ku teqrîben 100 sal berê derketibû, ji tîpên erebî dike latînî û pêşkeşî arşîva Kurdî a latînî dike. Paşê çi dike? Paşê Rojnameya Kurdistan ku 1880 de derketibû, wê jî dike latînî û pêşkeş dike. Dûre ferhengê amade dike. Bi vî awayî jiyana xwe jî, xebata xwe jî didomîne. Qetrana weste anha ketiye notsaliya xwe. Nifşê me jî, nifşê berî me jî ji ber xebatên wî spasdarê wî ye.